Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin û Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riyê Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin gelê temaşevana. Gelê temaşevana bi xêra xwe vê weşana me ya zindî biecibênin. Vegen bikin û tiliya xwe li ser şaşê, li ser ekranê bixin. Bila temaşevanê me zêde bin û parve jî bikin. Gelê temaşevana. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hevalê Dilbirîn ser çavara van hevalê got selam dana. Hevalê Burhan ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hevalê Şikrî ser çava hevalê Ramazan aleyküm selam. Rahmetullahi ve berekat. Hevalê Alî ser çavara ehlen ve sehlen. Hevalê Weysel aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hevalê Cüneyt aleyküm selam. Gelê temaşevana dîsa ji Qur'ana pîroz em ê hinek ayeta me înşallah bi bîr bêxin. Ka Rabbê alemê di vê qanûn û nîzama ku ji me re şandî de çi dibêje em guhê xwe bidinê de. Sûretê Hedîd ayeta nozdeha. Sûretê Hedîd di Qur'anê de sûretek Ji bo got behsa hedîd dike. Hedîd mane hesin. Ji vî sûretî re hatiye gotin sûretê hesin. Tê de behsa şiyandine hesin dike. Dibê me dibê me hesin daxist. Me hesin me daxist. Daxistin yanî tiştekî ku ji banî ve werê. Ana Hesin tişta ku em li ber çav dibînin em dibê yanî ji binê erdê derdikeve ji nav axê û madena wî heye ji wê madenê hesin çêdibe. Her kes wilo zanê. Lê na. Hesin ji ezmana tê. Bê çilo baran ji banî ve nazil dibe. Baran ji banî tê, hesin jî ji banî ve tê. Ev jî mucîzeke Qur'ana pîroz e. Rabbê alemê çawa dibê ve enzelne mine semai maen me ji asîmana ji ewra ji banî ve me baran şiyandiye. Eynî wilo Allah Teala dibê ve enzelne hedîde ve enzelne el hedîde Kanî ayeta çend aye? Ayeta 25. Divê me hesin me daxist. Çima navê mesela xeleqne el hedîd me hesin me xuliqand yan çima navê me ji wera peyde kir çima divê me şiyand ji asîmana. Ev jî mucîzeke ku hê nû însana bi ser ve bûye ku madena hesin eslê wê ji ezman e. Ji rojê, tîrêjê tavê, tîrêjê rojê, ji wê barana ku tê ew tişt ne ku ji asîmana tên û em nabînin, em nizanin, em fêm nakin ku ew maden, ew madde ku newê nekeve, negihê axê, hesin jê çênabe. Êdî yekî ku pisporê vî îşî ye û zimanê vî îşî ye, êdî ew çêtir zanê çilo ye. Hey Quran îşaret dike ku hesin madena wê ji azmana tê. Êdî ji bo ku ne îşê me ye, ne mesleka me ye, em ji vê dirê em fêm nakin. Berfirehî zanebûnê em nikarin bidin. Tişta ku niha insana bi ser ve bûye fêm kirine 1400 sal berê Qur'ana pîroz bêje. Mezin Rabbê alemê çi dibêje? Bismillahirrahmanirrahim. Laqad arsalna rusulena. Dibê muheqeq wallahi laqad yani wallahi muheqeq me hemû Resulê xwe rusulena hemû Resulên xwe me şiyandin bil beyinatî digel mucîzata digel delîlên eşkera. Meşiyandin. Yani wilo Resul destevala nehatiye. Resulê ku hatiye destevala nehatiye. Bi mucize, bi kitab, bi ayet, bi beyîna, bi delîlên eşkere, bi ayetên eşkere hatiye. Û ve enzelna ma'ehumul kitabe. Û me bi wan Resûla re me kitab jî şiyand. Me kitab wan Resûla re şiyandin. Û wel mîzane me mîzan şiyand. Mîzane edaletê. Mîzane hemû tiştî, kêlomêzîn. Got tişta pê bipîvê, pê biweznênê. Yanî ne îleh mîzana got dikanê em bê ka kêlokek sêv, di kêlo nizam çi genim em pê biweznênin. Ne ew îleh mîzan. Mîzana di hemû tiştî de. Mîzana madî û ya manewî. Mesela însan cîran û cîran wê bi hev re çilo muamelê bikin. Mîzanek, Îslamê mîzanek daniye. Bav bi zarwê xwe re wê çilo muamele bikê. Jin û mêr wê bi hev re çilo muamele bikin. Tîcar yê got dikirînî û firotinê dikê wê çilo bi hev dûr muamele dikin. Dost Hejêkirin, mîzana hejêkirinê divê ku çilo bê. Neyartî, tijekî adizbûyî mîzana neyartî adizbûnê divê ku çilo bê. Te bi hineka re herb kir, te bi neyarê xwe re herb kir, mîzana wê herbê çi ya? Mîzana wê Resûl a. Ji me re gotiye Allah Teala bi wa re mîzan şiyandiye. Mîzana hemû tiştî. Ji bo çi Allah Teala Resûlên xwe bi beyînata şandiye, bi delîlên eşkera û kîtab û mîzan bi ware şandiye? Liyekûme nasu bilqistî. Ji bo ku însan bi edaletî tevbigerin, rabin, îş û karê xwe pêş ve bibin, pêk bênin. Bi edalet. Naxwe edalet bi çi çê dibe? Bi wan kîtabê ku Allah Teala bi Resûlê xwe re şiyandî û bi wê kêlomêzîna ku Allah Teala şiyandî bi Resûla re. Edalet bi wê çê Resûla re. Edalet bi wê çê dibe. Ku ne bi vê kîtab û mîzanê bê edalet pêk nayê. Çi qenc e, çi xirab e, tê li mîzana Îslamê bixê. Li mîzana ku Allah Teala bi pêxembera re şandiye. Tê muracaetî wê kîtabê bikî. Tişta ku wê kîtabê, wê mîzanê gotî qenc e, em ê wî qenc qebûl bikin. Tiştê ku gotî pîs e, em ê wî pîs qebûl bikin. Tişta ku gotî Ev ya reş em ê reş qebûl bikin, tişta ku got spî ye em ê spî qebûl bikin. Û we enzelne el-hedîd. Havayî hate mesela hesin. Dibê me hesin jî me şiyand, me hesin jî me daxist. Fîhî be'sun şedîdun di vî hesinî de belake dijwar heye, zerareke şidde dijwar heye. Di vî hesinî de mesela evan sîlaha, ev şûr, van sîlaha evana belaka zerareke mezin e. Lê belê we menafi'u linnasî ji insana re gelek menfîet ji tê de hene. Di vî hesinê ku me şiyandî de gelek menfîet ji insana re hene. Me linnas Gotî ji însan re hemû çim însanê musliman bê çi yê kafir bê ferq nake. Wa menafi'u linnasî. Mesela Allah Teala behsa hingivî de jî behsa dibê me wehî şiyan de ji mêşa hingivî re jê şerabeke wilo derdikeve gotê de fîhî şîfaun linnasî. Di wê şerabê de yanî di wê hingiviyê mêşê de şîfa heye li nasî ji hemû însana re. Hingivî ji hemû însana re çi misliman be çi kafir be Allah Teala ji wan re kiriye şîfa. Yanî yekî kafir jî be goyî nexweş be ewî hingivî bixwe wê jê şîfayê bînê yekî misliman jî be wê şîfayê jê bînê. Ev hesin misliman jî feydê jê dibînê kafir jî feydê jê dibînê. Lê tiştine hene ne ji kafira re ne. Mesela ev Quran ve nunezzilu minel Qur'ani em ji vê Qur'anê dişênin. Ma fîhî şîfaun lil mu'minîn. Ji mu'mina re şîfa ye. Ve rehmetun û sebebê rehmê ye. Ji vê Quranê ayet ne wilo em dişênin ku van ayeta ji mu'mina re, ji bawermenda re, ji ehlê îmanê re bibe şîfa û ve rehmetun û bibe sebebê rehmê. Yanî gava biya wa ayeta bikin û îman û baweriyê bi wa ayeta bênin wê ji wa re bibe şîfa, şîfaya manewî û şîfaya wekî din jî şîfa. Yanî însanekî ku bi îxlas ayeteke Quranê bixwînê zahirî maddî şîfayê jî jê bibînê. Pê çilo tu şirûbekê, îlacekê, dermanekî geyakî tu bixwî wê hingivî tu bixwî tu şîfaya maddî tu jê dibînê. Bedena te pê şîfa dibê. Eynî wilo ayetê Quranê jî gava Allah Teala bixwazê însanekî nexweş bi îxlas û samimiyetê li gorî îxlas û samimiyeta wî Allah Teala gava bixwazê wê ji wê nexweşiya wî re bike şîfa û we rehmetun û dibê sebebê rehmê lil mu'minîne lê wela yezîdu zalimîne îlla xesara lê van ayetê Quranê ji zalima re ji xisarê pê ve tiştekî dî zêde nakin. Çima? Her ayeta Quranê gotê ev zalim, ev kafir henekê xwe pê dikin, tinazê xwe pê dikin, înkar dikin. Harbê û dijminayiyê pê re dikin, êdî eva li wa dibê ezab, li wa dibê xisar. Cezayê wa li cem Allah Teala girantir dibê. Û dîsa Allah Teala ev kîtab û mîzan wa pêxembera re şandiya weliya'lem Allahu men yensuruhu ve rusulehu. Daqana Allah Teala derxê zanibê kî wê alîkariya wî û Resûlê wî bike bilxeyb digel ku nabînin jî. Yanî em Allah Teala nabînin jî. Pêxember aleyhissalatu vesselam ne li cem me jî bê. Em ê alîkariya Allah û Resûlê wî bikin an na? Alîkariya Allah û Resûl çilo ye? Haşa yanî îhtiyacîya Allah Teala bi alîkariya ma welo weke ku ez fêm em dibê ka were arî min em vî îşî bikin. Haşa îhtiyacîya Allah Teala bi kesî nîne. Allah samed e. Samed yanî hemû kes muhtacê wî ye, hemû tişt muhtacê û ne muhtacê kesî ye. In tansurullahe yansurkum. Allah Teala dibê ku win alîkariya Allah bikin yanî alîkariya dînê wî bikin yansurkum Ew jî alîkariya we bike we yusebbît aqdamekum û wê lingê we qayîm bike, sabit bike. Naxwe Allah Teala wê kengî alîkariya me bike? Bi şertekî. Got em alîkariya dînê wî bikin wê Allah Teala jî alîkariya me bike. Îro alema İslamê, Muslimanê dünyayê bi devkî dibe Musliman in. Çima di vî halî de ne? Ev çi belaya nav me de? Ê me alîkarî ji dînê Allah Teala re nekiriye. Me dev ji cîhadê berda. Me dînê İslamê me teblîg nekir. Got me got cîhad ne illa cîhada halê hazir tirajê dibê illa zê şûr. Cîhada bi her hawayî. Cîhada bi ziman, cîhada bi bedenê, cîhada bi mal, cîhada bi qelemê, cîhada gava êdî hewce kir cîhada bi sîlahê jî. Piştî got kafir neyarê îslamê sîlahê li hember muslimana şixulandin ê helbet musliman jî wê sîlahê şixulênin. Mana xwe wê bi sîlahê werin em ê gula bidin destê wa. Ew ê bi sîlahê werin em ê bê qurban ku heyran ku nizam çi em ê wilo bikin. Na ew bi sîlahê hatin em jî em ê bi sîlahê werin. Ew bi devkî hatin bi xweşikatî pirsê xwe kirin em ê bi xweşikatî ji wan re bêjin. Lê gava hewce kir em ê bi sîlahê jî em ê şixulînin. Êdî me dev ji cîhadê berda. Mesela Ben İsraîliya jî demekê wilo kir. Piştî Mûsa re piştî Mûsa re Ben İsraîlî êdî dev ji kitabê berdayan zemanekî dûvdirêj kete navbera wa û Mûsa û pêxember de dev ji kitabê dev ji Tewratê berdan. Feqeset qulubuhum qelbê wa êdî hişk bû. Dev ji cîhadê berdan û êdî neyar Allah Teala neyarê wan musaletî ser serê wa kirin. Wek ha îro got niha alema İslamê Rojhilata Navîn a di binê zulmê de ne û kafir û filan û tên bi sîlahê xwe yê giran welatê Mislimanan îşgal dikin û herb ji nav me kêm nabe. Eynî wilo bê çilo ha niha hatiye serê me ev sala hatiye serê alema İslamê eynî wilo hate serê Ben İsraîliya jî. Heta ku êdî hinek. Xwedî îmanê hişmend. Ya got em ketine çi halî de me dev ji xwe berdaye. Rabûn çûne cem pêxemberê xwe. Pêxemberekî xwe dawa cîhadê. Got ka bila Allah Teala milûkekî, melîkekî ji me re bişêne yekî li ser serê me teyîn bike. Em pê re em herin harba kafira li xwe hişyar bûn. Li xwe hişyar bûn bê derbe şikûdê li wa ket. Ev bela şikûdê hate serê wa. Çûn cîhad kirin Allah Teala dîsa wan serfiraz kir. Got em jî em misliman jî heta got em di vê xefletê de bin û em hûle bi devkî tenê em bê misliman in heke heyva Remezanê salê carekê me rojî girt û car car em li kir û wekî dî Îslam ji me re ne derdibê em Îslamê teblîx nekin û em Îslamê nebêjin û em cîhadê nekin û em xwe bi taxûta ve girê bidin xwe bi wa partiyê siyasî ve em xwe girê bidin her Yekî bi hawayekî partiyek wî bixapênê, hinek partî bi navê Kurda bixapênin bi navê heqê Kurda û hinek partî Tirka bixapênin bi navê heqê Tirka û hinek partî hineke dî ê ku piçekî bi ji dînê xwe ve goyet bê em dîndar in bi navê Îslamê wa bixapênin bê em ê Îslamê çêkin ev sedsala eynî wilo. Bi van layiqliq û demokrasî van partiyê ku di bin sîstema layiqliqê û demokrasiyê de ne, ne îslam serfiraz dibe û ne heqê kurda çêdibe û ne heqê filan ne bêvan. Heta ku em va ve girêdayî bin, em xwe ji va taxûta îctînab nekin, em xwe ji va taxûta bêrî nekin, em xwe ji va taxûta dûr nekin, weke ku babê me Îbrahîm Allah Teala her tim behsa wî dike dibê henîfen. Muslîmen. Îbrahîm yekî henîf bû. Mane henîf yanî berê xwe dabû dînê heq, dînê Îslamê û berê xwe ji va dînê batil, dînê pûç vegerandibû. Berê xwe ji va zîvirandibû, berê xwe dabû îstîqameta dînê heq yê Îslamê. Muslîmen ji Allah Teala re muslim bû yanî teslîm bû û wa ma kane minel muşrikîn û Îbrahîm ne ji muşrika bû. Ne ji wa kesa bû ku şirîk ji Allah re çêdikir, ne ji wa sinifa bû. Îro her partiyekî her partiyeke siyasî xwe îlah û Rab qebûl dike. Xwe dike şirîkê Allah Teala. Di qanûn çêkirinê de xwe dikine şirîkê Allah Teala. Hazreti Yusuf di hepsê de çi teblîx kir? Ji wa re got Erbabun muteferriqune xeyrun emillahul wahidul qehhar. Ma gelo gelek Rabbê cuda cuda çêtir in? Gelek Rab Yan ew Allahê Wahid ê ku Qehhar e, serdest e, karê zora hemû kesî bê û heyfa xwe li hemû kesî bihilênê. Mesela niha wilo ye, her partiyek xwe kiriye Rabbek. Her partiyeke siyasî di her dewletekê de belkî 40, 50, 60, 70, 80 heb partiyê siyasî hene. Her partiyekê belkî bê çend hem wekîlê wan hene, rêveberê wan, nizam çîkê wa, filanê wa, bêvanê wa, endamê wa û yê wa. Di wa meclisa de 500, 600, 700 heb wekîlê milet çêdibin, milet wa dişênê wê dirê. Her yekî Rabbek in, her yekî tiştekî dixwazin, her yekî qanûnekê dixwazin û qanûnê wan jî hemû zidî qanûnê Allah Teala ne. Zidî vê qanûnê Allah Teala qanûnê dixwazin. Eva her yekî xwe kiriye Rabbek. Her yek xwe kiriye îlahek. Heta ku em xwe ji va Rabba bêrî nekin. Em Allah tenê nekina Rabbê xwe. Yani heqê hakimiyetê nedina Allah tenê. Weke bavê me İbrahim û yê ku pêrê îman anîn ku inna buraa'u minkum. Ji qewmê xwe re isqalu li qewmihim. Ji qewmê xwe re gotin inna buraa'u minkum. Muheqeq em ji we bêrî ne. Wa mimma ta'buduna min dunillahi. Û wanê ku ji xeyrî Allah Teala hûn ji wa re taat û îbadet dikin em ji wa jî bêrî ne. Ya bêrîbûn çi ye ya? Ana gotî ji yekî bêrî bê. Ti carî tu naxwazî got tu çav pê bikevî. Însanekî ku mo jê aciz bê, mo xwe jê bêrî bikê, bêrîbûn ev e yanî. Xwe ji filan tiştî bêrî bike. Tê dibê olayîkek, meselekek li ber qewimî dibê wela ez jî jê bêrî me. Yanî tu têkilî û eleqan pê nîne, ez ne li wir bûm, min nedîtiye, heya min jê nîne. Filan bêvan. Ez jî jê bêrî me, heya min jê nîne, hûn dikine stû min de. Bêrî. Tê mesela di nav milet de dibê ez jî ji tiştî he bêrî me. Ya îro divê ku em ji taxûta bêrî bibin. Mesela ev layîqlik û demokrasî van dewleta ev partî taxût in. Em ê çilo xwe ji wa bêrî kin? Yanî tu memûrê wê dewletê bî. Çi memûrê kîjan qurûmê bê ferq nake. Kaydî bêrîbûn çilo ye? Ya tu bêrî yanî bila bi ti awayî eleqe û têkiliya te pê re nebe. Tu wê çerxa wî tu negerênê. Bêrîbûn ew e. Bê çilo niha memûrê dewletê. Hemû dewlet ferq nake. Em ê li ser dewleta. Xwe em ê bêjin. Miletê me yê Kurd ê memûr bê çawa xwe ji wê partiya ku dewlet jê adize, wê orguta ku dewlet jê adize. Her yekî navek li wa kiriye gotiye ev terorê min e. Bê çilo memûrê dewletê welew Kurd e jî xwe ji wê partiyê dûr dike. Xwe bêrî dike dibê ku ez li cem wê xuya bikim bi hawayekî di telefonê de, di WhatsAppê de, di Facebookê de, di vir û dera dinê de têkilî û eleqeke min pê re bibîne dewletê min ji qedro bavêje. No no. Ya bê çilo ji tirsa dewletê dixwe ji wê partiya ku dewlet jê aciz dixwe bêrî dike. Welew di nava xwe de keyfa te jê re were. Yanî nava xwe de tu dilê te bi ser ve jî bê zahir tu tiştekî dernaxê derve no. A dixwe jê bêrî dike. Ha eynî wilo Allah Teala jî dibêje kî xwe ji taxûta bêrî bikin. Wa mîn ya. Ha dibê ku em wilo xwe bêrî bikin. Bi ti hawayî êdî em ê xwe bixapên. Mîsal ez ê li ser mala bêjim. Mala ev 100 sala diyanetê layıqlıqê diyanet ava kiriya. Malayê bêheyra me di vir de di bin vê sîstema layıqlıqê de di vê diyanetê de em ê xizmetekê ji Îslamê re bikin. Bi wî hawayî xwe dixapênin. Na. Yaw tu ev bêrîbûn e. Yaw got dewleta layıqlık. Layıqlık manayê çi dibe? Dîn ji dewletê veqetandî. Bila dîn eleqa xwe bi dewletê newîne. Yanî dewleteke layıqlık. Yaw tu hêvî dikê ku xizmetê ji Îslamê re bikî. Wê çilo xizmetê bikê? Ewa ku tu dikê hege bi rastî jî Îslamê ji xwe misade nake. Piştî ku misade dike ew miqdarê ku tu dibêjê misade dikê ku dibê bêje. Heger ku Îslam be ana ji xwe nedişt dibêjê. Piştî ku dibêjê misade dikê naxwe ne Îslam e. Îslameke ku zirarê nediyê de. Weke mesela ê koçer hatibû gundekî tevlî keriyê xwe yî paz tam di wextê êdî mala wê bang bidê. Mala çûwe serê banê mizgeftê bang didê. Evê koçer hema dirajê çovê xwe û baskî ve cam nizane hê azan falan nedîtiye û êdî baskî malê ve dibazê guharê lêxê. Evê gundî dibê tê çikê? Dê ma ev çi ye dengê xwe dikê? Dibê dibê wene li mêjê. Wene camiyê wene li mêjê. Ha dibê ma zirara pazê min tê de nîne? Dibê na. Yani dibê ev banga malê zerarê dê pazê min an na? Gona ku zirara pazê te de nî. Ê ku heta karê na xwe bila bêjê. Ha ku zirara pazê koçer tê de hebane wê çûbanê de qebûl nedikir. Êdî dewlet musade dike ji alimê xwe ve girêdayî dibê hilqasî filan filan ayetê bêjin filan filan hedîsê bêjin zirara pazê dewletê layıqlıqê demokrasiyê tê de nîne. Ê tê de nîne bila bêjî. Heta bi wilo millet hinekî dihedinê. Yani vaya dewlet tu pirsgirêka wê problema wê bi İslamê re nîne û dewleta me İslam e û ji İslamê re xizmetê dike millet pê dihedinênê. Û dewleta me İslam e û ji İslamê re xizmetê dike millet pê dihedinênê. Çavê wî boyax dike. Ev xapandin e. Ev 100 sala bi vî hawayî, bi vê yontemê, bi vê niyetê tu xizmet ji İslamê re nehatiye kirin û tu textê layıqlıqê û demokrasiyê nehejaya û birxoke wê jî jê neketiye. A naxwe hat fehmê ku a ne bêrîne. Dibê ku xwe jê bêrî bikin bi timamî eleqe û têkiliyê xwe hemû memûr. Têkiliyê xwe ji dewleta taxût, dewletê ku taxût bê partiyên taxût û hemû jî ji xwe halê hazir bûne heta xwe jê bêrî nekin İslam bi ser nakeve. Belê gelê temaşevana. Îdem derbasî ayeta 19 bibin. Me got çima navê vî suretî bû suretê Hedîd, suretê Hesin. Ew me got ayeta 19. Rabbê alemê dibêje bê wellezîne amenu billahî. Muhaqqaq wanê ku îman û bawerî bi Allah Teala anîna. İman û baweriya bi Allah Teala heme ne ew got hebûna wî qebûl bikey. Kafir jî hebûna Allah Teala qebûl dikin. Müşrikê Mekkehê û kafir hebûna Allah Xaliqê kainatê qebûl dikin. Heta dibê tu ji wa bipirsê ma kê erd û asîman xuliqandiye yê bi Allah xuliqandiye. Kê hûn çêkine di mal zaroka diya we de yê bi Allah xuliqandiye. Kî baranê ji we re dibarînê Allah Teala xuliqandiye. Wilo bêjin. Ev nayê îman qebûl nabe. Bawerkirina bi Allah Teala ew e ku tu îlehtî û rebbîtiya wî jî qebûl bike ne xaliqiyeta wî tenê. Wala xaliqa erd û asîman xuliqandiye. Ez ê mesela xaliqiyeta wî qebûl bikim. Lê îlehtî û Rabbîtiya wê ez qebûl nakim. Ê naxwe îmana te bi Allah Teala nîne. Heqê îlehtiyê û Rabbîtiyê tu nedê Allah Teala, îmana te bi Allah Teala çênabe. Û ve Rasûlihî û ewê ku îmana nîne bi hemû Rasûla. Hemû Rasûl. Rasûlekî tenê jî tî înkar bike dîsa îman çênabe. Ha vanê ku îman bi Allah Teala û bi hemû Rasûla anîbin ulaike humus siddîqûne. Ha ev in yê ku di îmana xwe de rast in. Naxwe îro fillah û Yehûdî îmanê bi hemû Rasûla tênin? Na. Dibêjin la îlahe îllallah? Na. Sê îlaha qebûl dikin. Fillah dibê Îsa jî kurê Xwedê ye û Meryem jî haşa dikin Xweda û Îsa jî Xweda qebûl dikin. Îmanê bi Muhammed pêxember nayênin. Yehûdî îmanê bi Muhammed pêxember nayênin. Îmanê bi hemû pêxembera nayênin. Û we şuheda û inda rabbihim avanê ku îman bi Allah û hemû Resûle anîbin ê rast ev in û şehîd jî avana jî li cem Rabbê xwe Lehum ecruhum. Lehum ecruhum. Ecra wa, ucreta wa ji warê ye. Ve nûruhum û nûr, rehnî, ronahiya wa jî ji warê wê Allah Teala ucreta wa û nûrê bidê wa, nûra wa bidê wa. Mümin halê wa ev e. Şehîd halê wan ev e. Behsa şehîda jî derbas bû em ê hinekî li ser şehîdê jî em ê bisekinin. Him weke qajik devê şehîd devê her kesî dê. Hemû kes. Weke benîşt, benîştê şivan e. Kelîma şehîdbûnê devê her kesî dê. Her kesê bê şehîd filan kes şehîd filan kes şehîd şehîdê me halo şehîdê me halo û şehîd namirin nizam çi. Hewka ev şehîd çi em ê behsa şehîda jî bikin. Lê wellezîne keferû lê wanê ku kafir bûne. Wellezîne keferû ew ê ku kafir bûne. Yanî îman bi Allah Teala û bi hemû Resûla nanîne. Ve kezzebû bi ayatîna û ayetên me li virê qulibandine, înkar kirine, red kirine, henek û tinazê xwe pê kirine. Haulaike avanê wilo, ha avana ashabul cehîm. Avana hevalê cehîmê ne, hevalê cehenemê ne. Cehîm ew jî navekî cehenemê ye. Gelek navê cehenemê hene, ew jî yek ji wan nava ye. Ew jî yek ji navê cehenemê. Ava me di vê ayetê de, ayeta nozdeha behsa mumina kir ku avana Allah Teala wê ucreta wa bidê wan. Ew rastin dî îmana xwe de nûra wa bware ya. Û behsa kafira jî kir ku cî avane hevalê cehenemê ne. Ya wî dî ya ayeta Quranê dibê kafir wê hene cehenemê û dibê na wala kafir jî wê hene cennetê. Ya hûn çi li dibêjin ya? Ev çi hûn çi hûn bi çi aqil û mentiqî hûn dibêjin ya? Çima ê ku keyfa we jê re newê? Hûn wî li ereba xwe siwan nakin, hûn deriyê mala xwe jê re navekin, hûn di wê dewleta we de dewlet qedr wê nadiyê de mesela dewleta te hebe û yek neyarê dewleta te be, beyreqa dewleta te bişewtênê. Ava tu xwedî dewlet î. Mesela Tirkê ka Tirk dibê wela Tirk ne cahil got ne Misliman in dibê wela kafir jî dibê çi ne cahil. Ê ey Tirko ê di dewleta te de yekî got neyarê dewleta te bê. Tê wî kê qedro da? Tê wî kê qaymeqam û waliyê dewleta xwe? Tê maaş û û menfîetê dewleta xwe tê bidî de na. Ey Kurdo, tu jî. Ev Kurdê got dibê wela kafir jî wê çine cenetê. Ê ey Kurdo, guhana dewleta te hebê. Û yek neyarê dewleta te bê. Neyarê dewleta Kurda bê. Û beyreqa te ya Kurdî bişewtênê. Neyartiyê bi dewleta te re bikê. Tê çi çêkê? Tê wî dewleta xwe de tê bikê memûr. Tê qedr wê bidî de na. Tu tu dewlet wilo nakî. Deb ji dewleta ber de em şexs wilo nakin şexs. Yani yekî goşta adiz be kêfa te jê re newê tu di rê de çi wî tê tu wî li ereba xwe siwan nakî. Îl wê dirê bê tu wî li erebê siwan nakî. Tu qenciyekê rê nakî. Tu wî mêhvan mala xwe qebûl nakî. Ne wilo. Ê Allah Teala jî kafira roja qiyametê cenetê nade waye. Hewa tiştekî wilo rehet e. Çima hê jî hinek xwe ehmeq û cahil dikin dibên a wela kafir jî wê çine cenetê. Ê dena xwe bila neyarê dewleta te jî di dewleta te de bila bê memûr heydê. Allah. Erê behsa şehîda. Şehîd ew ê ku li cem Allah Teala. Xêreke mezin jê re heye. Allah Teala cennetê diyê de. Ê heta Allah Teala cennetê bide yekî. Divê got çawa bê? Mesela ayetê got, divê got Müslüman bê, ehlê îmanê bê, îman bi Allah Teala bi hemû Resûlê anî bê. Naxwe yekî got ne Müslüman bê, ji xwe nabe şehîd. Weke yekî got ne vatandaşê dewletê bê, ji xwe di wê dewletê de ji binî nabe memûr. Ewil divê got vatandaş bê. Piştî vatandaşî dibe ku şert û şirûtê wî li cih bin heta dewlet memûrtiyê bidê. Ê ji xwe ku ne vatandaş bê û bi ser de jî neyarê wê dewletê bê ji xwe dewlet ti carî wî nake qedra xwe de. Êdî ewil dibe ku mu'min bê. Însanê şehîd dibe ku ewil îman û baweriya wî bi Allah Teala û bi Resûlê wî, bi kîtaba wî, bi qanûn û nîzama wî werî. Naxwe ku ne ji sinifê ehlê îmanê bê, ji xwe ti carî nabe şehîd. Yanî heyat û jiyana wî tev di neyartiya Quranê de derbas bûbê. Îlahtiya Allah Teala qebûl nekiribê. Însan ne weke xwe kiribê îlahê xwe û Rebbê xwe. Laîqliq û demokrasî qebûl kiribê. Qanûnên beşerî qebûl kiribê. Qanûnê Allah Teala henek û tinazê xwe pê kiribê. Ayetên Allah Teala şîar û sembolê dînê Îslamê weke li mêjê, weke tesetturê, weke Quranê, weke hecê, weke zekatê, weke rojiyê, weke tesetturê henek û tinazê xwe pê kiribê. Ev dibê kafir ew ê çawa êdî bibe şehîd? Ya dibê ez baweriye bi Allah nayênim û dibê dekayî bila ez bime şehîd jî û ez herme ceneta Allah Teala. Ya ka te digot ez baweriye bi cenetê û cehenemê nayênim. Te digot cenet nîne cehenem nîne. Ê wekî got dibê cenet nîne ê çima naxwe tu dawa wê cenetê dikî. Ceneteke got dibê tune ye. Ê naxwe çima êdî tu dibê ez ê ez ê me şehîd herme wê cenetê. Ewil gere tu baweriye bi wê cenetê bênî. Avan kafira daîma min di wa TikToka de dibînin henekê xwe bi cenetê dikin. Divê di cenetê de tê bihîstine. Ji Müslümana tiştine bihîstine behsa horiya. Behsa Iraqê divê di cenetê de çemê Iraqê hene rast e. Di cenetê de çemê hingivî hene, çemê şîr hene, çemê Iraqê hene, çemê avê hene. Ne weke Iraqa dinyayê ku serxweş bike aqlê însanî. Henekê xwe bi horiya dike. Cenetê de horî hene. Henekê xwe bi horiya dikin. Haşa dibê cenet ewî kafirekî kafirekî hebû daîm di TikToka de yekî kafireka dertê Behsa dibê cenet bo kerxana, dibê cenet kerxane ye. Ev yekî kafirekî êzîdî derdikeve daîm di TikToka de ziman dirêjayiya Îslamê dike, dibê cenet ma kerxane ye. Dibê heftê horî nizam çi. Mesela bihîstine ve îza elîme min ayatîne şeyen ittexeza huzwen. Allah Teala behsa kafira dike dibê wahdê got avan kafira tiştikine ji ayetê me dibihîzin Yani bihîstine, elimîne, tiştin ber guhê wa ketine îdî ittexeza huzwen. Henek û tinazê xwe pê dikin. Ya û tiştekî ku tu henek û tinazê xwe pê dikê. Tu henek û tinazê xwe tu bi cenetê dikê û tu dibê dekayî ez ê ez ê bime şehîd jî û ez ê herme wê. Tu nabê şehîd. Şehîd şertê ewil dibê ku Musliman bê. İnsanê ne Musliman bê nabê şehîd. İnsanê kafir bê nabê şehîd. Însanê laîqliq û demokrat û komûnîst û sosyalîst û ê werhasil yê ku ne musliman bê ew nabe şehîd. Lewra musliman tenê çine cenetê. Ê kafir naçe cenetê naxwe nabe şehîd jî. Û piştî ku bû musliman divê ku kuştina wî fî sebîlillah ji bo hakimiyeta dînê Allah Teala bê. Men qatela liyekune kelimetullahi hiyel ulya. Ew ê ku şer bike ji bo ku kelîma Allah, gotina Allah Teala ev Quran bibe el ulya ya bi ser hemû gotina pêşketî. Yani qanûna Allah Teala bi ser hemû qanûnê însana de bibe hakim. Ne qanûnê beşerî. Ne gotina te û filan kes û bêvan kes bibe hakim. Gotina Allah Teala ji bo ku bibe hakim tu şer bike û tu werê kuştin angî tu şehîdî. Naxwe ê ku ne ji bo yê hakimiyeta dînê Îslamê werê kuştin ew ne şehîd e û xilas. Ew nabe şehîd. Yan jî ev yê şehîdî heqîqî ye. Yan jî şehîd hinek Misliman hene di fedla şehîda de ne. Yanî xêreke şehîdbûnê ji ware heye. Mesela Mislimanekî ku li xerîbiyê bimire û sefera wî ne sefera guneha bê. Mesela ji bêdê çiwe deverekê ji bo diziyê çiwa, ji bo zinayê çiwa, ji bo tîcareta îçkiyê, ji bo araq welhasil ji bo heramiyekê rêya wî sefera wî ya guneha bê û di rê de miribê ew nabe şehîd. Divê ku sefera wî sefera xêrê bê ya helalî bê. Mesela çiwa. Ticareteke helal. Çûwe gezmaxê, çûwe serdanekê, ziyareta aqrebayê xwe. Û di rê de bimrê li xerîbiyê bimrê ew jî di fedla şehîda de ye. Yan însanê ku di avekê de bixeniqê, di agirekî de bişewtê ew jî di fedla şehîda de ye. Xêreke şehîdbûnê jê re heye. Lê ne ku ew xwe bixeniqênê bikê avê de yan ew agir bi xwe ve bikê. Ku ew agir bi xwe ve bikê, ew xwe bavêjê avê de xwe bixeniqêne hingî qetila xwe dikê stû xwe de ew nabe şehîd. Yan jî dîwarek, xanîkek bi ser de werê xwarê di bin şikêrekê de bimênê ew jî şehîd e. Ew pîreka ku li ber halê xwe de li ber wîladetê de wextê ku zaroka xwe diwelidênê bimrê ew jî şehîd e. Ew ê ku bi êşa zikêşiyê bimrê ew jî di xêra şehîdbûnê de ye. Ew ê ku zulmen werê kuştin Mislimaneka yek tê êrîşî ser mala wî dike malê wî jê bistênê zirarekî bidiyê de dest bavêjê namûsa wî û ew jî ji bo ku heqê xwe malê xwe bi dev ve nede wî dî heta werê kuştin ew jî çi ye? Ew jî di fedla şehîda de ye. Naxwe însanê ku ne Misliman bê ti carî nabe şehîd û xilas. Hîdî niha tu dibêzênî dinya alem rat bê rûdinê ji miriyê xwe re dibe şehîd. Ya heyata wî bi dijminayiya Quranê re derbas bûye û dibe şehîd. Dibe ez İslamê qebûl nakim, ez layıqlıqê qebûl dikim, ilmaniyê qebûl dikim û ji wî re jî dibe şehîd. Dibe demokrasiyê, duriya layıqlıqê û demokrasiyê de tê kuştin, dibe bû şehîd. Ya ji ku dibe şehîd? Hina wala cihê wî dîrek men cehenemê ye. Allah. Em ê ayeteke dî jî bêjin gelî temaşevana. Ayeteke wilo dîsa ku mizgîniyê bidê bawermenda û kafira pê bitirsênê. Ji kafira re bibê tirs û hişyarî wa pê bibeecênê û biteqînê. Kafir nû guhê xwe bidinê de. Û gelî bawermendan wî jî guhê xwe bidinê de mizgîniyê ji we re. Rabbê alemê çi dibêje dîsa di sûretê Hedîd ayeta 21ê de. Dibê sabîqû pêşbaziyê lev bikin. Bilezênin. Wî li wî ka kiyê kidê kiyê bide pêşiya kê. Bilezênin, baz bidin îla mexfîretin min rabbîkum. Bal wê efwa ku ji cem Rabbê we ye. Wê efwa ku ji cem Rabbê we ye. Bilezênin. Û we cennetin û bal wê cennetê ve bilezênin. Ku arzuha ke arzu semai wel arzî ferehiya wê cennetê weke ferehiya erd û asîmana ye. Bal wê cennetê ve bilezênin. Kafiriyê bê qeyna xwe ew cennet û ew rehm ji me re jî heye. Na, ey kafir no bisekinin wê dirê. Ew cennet uiddet lillezîne amenû hatiye hazirkirin ji wayê ku îman anîne billahî we rusûlihî îman anîmin bi Allah Teala û bi hemû resûla. Îman bi Allah Teala û bi hemû resûlê wî, bi kitaba wî, bi dînê wî, bi îslama wî, bi helal û haramê wî, bi şerîeta wî îman anîbin. Ha cennet ji wa re hazir bûwa. Naxwe ne ji hemû însanan re ye. Weke niha em ê bê zû zû rabin va treyn wê rabê wê herê ji xwe li treynê li teyarê siwar bibin otobês wê hereket bike. Ya otobês kî karê lê siwar bibê? Treyn kî karê lê siwar bibê? Ew treyn li hêviya kê ye? Ew teyare li wê hewalaniyê li wê balefîrgehê ew Teyare li wê dirê 400 însan wê lê siwar bibin. Hemû miletê bajêr nikarê herê li wê teyarê siwar bibe. Ew teyare li hêviya kê ye li wê hewalaniyê? Ew teyare li hêviya wa kesê ku bilêta xwe birîne û perê xwe dane û bilêta xwe standine. Teyare li hêviya wa ye. Ji wan re ew teyare sekiniye. Hemû kes li gorî keyfa xwe nikarê li wê teyarê siwar bibe. Êdî ew cennet jî ji kê re hazir bûye? Ew cennet ji kê re hazir bû? Yê ku îman bi Allah Teala anîbê û îman bi hemû Resûla anîbê, ha cennet ji wî re hazir bû. Ha zalike fazlullahî ha ev qenciya Allah Teala ya. Ha ev ev rehm ew cennet qenciya Allah Teala ya. Ê ew qencî ji kê re yu'tîhî men yeşa kê bixwazê didê wî. Kê bixwazê didê wî. Ê xwestiye ku bidê mumina gotiye ku hûn îmanê bi min û Resûlê min û kîtaba min û qanûn û şerîeta min hûn bênin ez ê cenetê ji we re bixwazim ez ê cenetê dima we. We mefteha cennetê we bi dest xist. Bilêta cennetê we bi dest xist. Wallahu zul fazlil azim. Allah Teala xwedî camêrî û qencî û zêdebûneke mezin e. Pêmû. Belê gelê temaşevana. Evê got nû hatin bi xêra xwe me bişopênin taqîbatekê li me bikin. Me bişopênin gelê temaşevana me taqîb bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Nemêze ayeteke dî jî. Ya tu kîjan ayeta Qur'anê ya hema kîjan pelî veka. Dil kîjan pelî veke illa di her pelî de her rûpelekî Qur'anê illa serê çend ayeta carekê Allah Teala behsa îmanê dike, behsa mumina dike, behsa cennetê dike û behsa cehennemê dike. Yani serî heya binî Allah Teala behsa îman û kufrê dike. Îman ev e, kufir ev e. Mumin ev in, kafir ev in. Cennet ev e, cehennem ev e. Cennet ji filan kesa re ye, cehennem ji filan kesa re ye. Yani Kur'an serî heya binî behsa îman û baweriyê dike yani. Qanûn û nîzama Allah Teala ye. Dibe yewma wê roja ku tera el mu'minîne wel mu'mînat. Wê roja ku tê bibînê zilamê bawermend û pîre bibînê zilamê bawermend û pîrekê bawermend. Zilamên ku îman û bawerî bi Allah Teala û Resûl û kitaba wî anîna û pîrekên bawermend yê ku îman û bawerî bi Allah û Resûlê wî anîna. Tu dibînê ku evan zilamê bawermend û pîrekê bawermend yes'a nûruhum beyne eydîhim. Nûra wan, ronahî û rehnî ji pêş wa ve, li pêşiya wa, nav destê wa, we bî eymanihim û li rastê wa nûra wa dilezênê. Yanî pêşiya wa û rastê wa ronahî ya, rehnî ya. Û ji wa re tê gotin buşrakum el yewm. Îro mizgînî li we. Îro mizgîn ji we re. Roja qiyametê. Ev behsa wê roja qiyametê dike. Mizgîniya çi ji we re bê? Gelî zilamê bawermend û gelî pîrekê bawermend. Mesela Allah Teala behsa zilamê bawermend û pîrekê bawermend dike, behsa kafira nekiriye. Ev mizgînî ne ji kafira re ya. Îdî mizgîniya çi ji we re bê? Cennatun ya gelek bax û baxça, gelek baxça, ne baxçekî tenê. Ya li vê dinyayê heta ku em baxçekî li dora mala xwe em dibê em ê baxçekî çêkin bi sed kêferat û zehmetî û îşkencê piçek baxçe. Ya em ya sibê heta îvarê em pê re bin. Tê tabê bînê bînê wê te dît rojekê dinya bû germ ew baxçê te hemû şewitî. Rojekê germ e, germeke zêde tê ew baxçê te dişewitê. Yan qeşa û sermayeke dijwar tê ew baxçê te hemû dişewitê. Ew taba te ku te pê re dîtî Hemû diçe di şevekê de. Êdî Allah Teala dibê mizgîniya cenatun ya gelek baxça. Ji were bê ey zilamê bawermend û pîrekê bawermend. Got tecrî min tehtî hel enhar. Êdî newlo baxçena zup û ziwa. Cennet ne got binê ware çem diherikin. Cennet ne wilo got binê ware gelek çem. Ne çemek. Heta ku em mislixeke avê, em cokeke avê dikişêne nav baxçeyê xwe bê bi çi zehmetiyê. Carna êdî av qut dibe, carna borî li derna diteqê, borî qul dibe, nizam çi vir de wê de bi sed zehmetî. Em nikarin piçek av bênin nav baxçeyê xwe. Êdî Allah Teala dibê gelek baxçe ji we re hene û di binê wa baxça re çem, gelek çem diherikin. Çemê şîrin. Çemê Erhaqê na, çemê hingivî na, çemê avê na. Êdî gelo ew cennet weke guhana dê û bav zarokê xwe dibine parqa bajêr, saetekê du saeta dibê heydê kurê min keça min vê dê bilîzin wî dî bi destê wa digirin û wa têne malê û zarok digirî dibê destê wî ji wê parqê nabê. Dibê heyde em ê çin û ne bi dilê zarok e. Gelo ew cennet jî weke salekê du sala, hezar sal, milyon sal, trilyon sal em ê tê de mênin, bawermend wê tê de mênin wê derkevin? Na! Xalidîne fîha. Wê heta hetayê tê de bin. Tu li vê dinyayê tu qiral bê, tu padîşah bê, tu sultan bê. Tu li ser textê zêr û zî bê bila 100 salî qey tu li wî ser wî textî mayî. Mercedesê te hebin, erebê te hebin, teyarê te hebin, çî te hebê, vîllayê te, serayê te, qesrê te hebin qey 100 salî tu tê de mayî. Piştre tê çi? Êdî cennet ne wilo ya. Cennet xalidîne fîha. Heta hetayê wê tê de bin. Ha zalike huwel fewzul azîm. Ha kar û qezenca mezin. Ha serfiraziya mezin. Ha ev e. Serfiraziya mezin ev e ku tu wan cenneta bi dest bêxî. Ya ji kê re ya? El mu'minîne wel mu'mînat. Zilamê mu'min û pîrekê mu'min. Zilamên ku îman û bawerî bi Allah û Resûl û kitaba wî anîna û pîrekê ku îman û bawerî bi Allah û Resûl û kitaba wî anîna. Naxwe zilamê kafir û pîrekê kafir ev tişt ji wan re nîne. Fehmû? Ya wê rojê me behsa trênê kir. Me got piçek trêna heta tu bilêtê nekirê bilêt kanê û bilêt. Amrê. Wala hasil. Heta tu wê bilêtê nekirê te li wê teyarê wê trênê wê otobêzê siwar nakin. Ya bilêta cennetê jî heye. Li vê dinyayê tê îman û baweriyê a bi vê kitabê bênê. Tê bê ji xwe re anayasa û qanûn û nîzam qebûl bikê tamam bilêta cennetê hazir destê te de ye. Fêm bû? Yani li ber mirinê jî tu tevlî wê bilêtê herê, tevlî îman te herê. Weke ana te bilêta xwe te biriya. Payra te bilêt winda kir. Kanî tu çê ber otobêzê mêzenê bilêta te nebiterê, te bilêt şewitand çû. A Deka êdî zilamê munafiq û pîrekê munafiq ev ê halê wayê çilo bê. Yanî munafiq ew ê ku bi devê xwe dibê ez Misliman im, min jî bawerî bi Allah Teala û Resûlê wî aniye. Bi devê xwe wile lê di nava xwe de kafir e. Îdî yewma wê roja yeqûlul munafiqûne wel munafiqat. Zilamê munafiq û pîrekê munafiq dibêjin lillezîne amenû ji wayê ku îman anîn ji ehlê îmanê re dibêjin Dibê unzuruna kal benda me bisekinin. Kal benda me bimênin. Neqtebis min nûrikum em hinekî ji rihniya we ji nûra we em bi dest bêxin ji xwe re. Ya Allah Teala behsa munafiq zilamê bawermend û pîrekê bawermend kir ku nûra wan pêşa wa ye û li rastê wa ye. Nûr, rihnî, pêşa wa şewq û şemala. Dibê ka bisekinin em hinekî ji wê rihniya we bi dest bêxin. Êdî qîle ji wan re tê gotin irci'û weraakum. Ka li şûn xwe ve mêzênin, li pişt xwe mêzênin. Feltemîsû nûren, li pişt xwe mêzênin, li wê dê li nûrê bigerin. Ji xwe re bi dest bêxin. Êdî halo li pişt xwe mêzênin û bi dest xwe re fezuribe beynehum Bîsûr in. Di navbera wan munafiq û wa bawermenda de dîwarek, sûrhek, sûrek tê avakirin çêdibe. Lehu babûn. Derikî wî heye. Derikî wî heye. Di navbera wan munafiq û wa de ku dîwarek, sûrhek heye. Jê re dergehekî wilo heye ku ji rexê hundir ve li aliyê bawermenda lehu babun batinuhu fihi errehmet nava hundir ve ji rexê hundir ve bi alî mumina ve rehma ve zahiruhu wî di pişta wî min qîbelihî ji alî munafiqa ve el ezab dîwarekî wilo sûreke wilo li nav di navbera wa munafiq û wa mislimana de tê çêkirin Got pişta wî. Dîwarî ji alî mumina ve rehma û ji alî bawermend ji alî munafiqa ve jî ezab e. Ji alî munafiqa ve jî ezab e. Erê. Yunadunehum evan munafiqat bakina bawermendat bakina ehlê îmanê bi elem nekun meakum ya ma qey em jî di dinyayê de nebûne bûn. Ên em di dinyayê de hevalê hevdû bûn em bi hev re çûne camiyê em bi hev re me digot Musliman in. Elem nekun meakum qalu bela rê bê hûn mere bûn lê welakinnekum fetentum enfusekum lê we nefsa xwe we bire fitnê we bire hilakê we di nava xwe de we kafirtî dikir we terabbastum û hûn li benda ku hûn zerarekê belakê bêne serê Mislimanan. Hûn li benda wê bûn. Li ber çav sere sere erê hûn e bi devkî hûn e Misliman bûn e mere bûn rad bûn rûdiniştin. Lê her tim çavê we lê bû ku hûn belakê, zerarekê hûn bêne serê me. Wertebtum û şek û şibha we hebû. We xerretkumul emaniyyu van hêviyê dinyayê virde wê de hûn xapandin. Heta ca emrullahî ava îdî emrê Allah Teala yanî mirim ser we de hat. We xerrekum billahil xerûr û wan şeytana hûn xapandin. Xerûra ê ku we bi navê Allah Teala we dixapênin hûn xapandin. A vanê munafiq goneha bi devê xwe dibiya Musliman in. Yani bi devkî tişva pirsê bi elhamdulillah Musliman in. Ne dê na wala em şerîetê qebûl nakin. Na wala em İslamê qebûl nakin. Na wala bila layıqlık bê. Na wala bila demokrasî bê. Na wala bila hakimiyeta millet bê. Ka Müslümanetiya te bû çi? Müslümanetî qebûl nabê. Haydi Allah Teala be fel yewm ha îro la yu'xazu minkum fidyetun. Fidye ji we nayê girtin. Fidye yani got bê wela me tiştekî bidin deqen em xwe ji vî agirî xilas bikin na. Wela minellezîne keferû ne ji we munafiqa û ne ji wa kafirê wekî din. Vêga munafiq jî kafir in. Lê ew kafirê ku di nava xwe de bi dizî kafir bûn bi eşkereyî digot misilman in. Û kafirê ku êdî eşkere eşkere dervê wî û hundirê wî tev de kafir e. Ne fidye ji we tê qebûlkirin û ne ji wa kafir e. Me'wakum en-naru ey kafirno cihê we agir e. Hiye mewlakum ha ew agir dostê we ye. We bi'sel mesîr ew der vegereke pîs e ji we re. Ew der vegereke pîs e. Belê. Gelê temaşevana Dîsa ayeteke wilo lewmeke şîranî Allah Teala lewmekê bi şîranî bi xweşikatî li bawermenda dike. Lewmeke zehf wilo nerma şîranî Mezê Rabbê alemê çi lewmên me dike. Mezê eynî em ketine vî halî de ha. Ev ev ayet ji me re lazim e. Rabbê alemê dibê çi? Elem ye'nî. Ma êdî ne wext e. Ma êdî wext nêzîk nebûwa. Ma êdî ne wext e. Lillezîne amenû. Ji vayê mu'min re, ehlê îmanê re ma êdî ne wext e ku en texşe'a qulûbuhum lî zikrillahî. Got qelbê wa ji zikrê Allah Teala re bitirsê. Ji vê kitabê re bitirsê. Û ma nezele minel heqî. Û ji vê heqiya ku nazil bûwa ji bo vê qelbê wa bitirse. Ma êdî ne wext e. Tê canê min ma êdî ne wext e ku em herin. Ma ne wext e ku em filan tiştî bikin. Ma ne wext e. Yani mesela heydê em herin. Mesela hatine deverekê tê jê hevalê xwe de heydî rabam herin. Ez ê nexweş e. Ma êdî ne wexte kam neçin. Ez wilo xweşkatî. Tu dibere tabêjî ma êdî ne wexte ka êdî em herin. Allah Teala jî dibê ma êdî ne wexte. Yani wext hatiye belê de êdî ma êdî ne wexte. Ma wext nêzîk nebû êdî lillezîne amenû ji wayê îman anîn re. Ma êdî ne wext e ku qelbê wa ji zikrê Allah re û ji vê heqiya ku nazil bû êdî qelbê wa bitirsê. Yanî gelî bawermenda êdî wext e. Bila qelbê we bi vî zikrê min û bi vê heqiya ku min nazil kirî bila qelbê we bitirsê. Û wela yekûnû û bila nebê. Bila nebine weke kellezîne ûtul kîtaba mîn qeblu. Bila nebine weke wa xwedî kîtabê beriya xwe. Wayê xwedî kîtab ê fileh û yehûdiyê beriya xwe. Bila ne weke wa bê. Weke wa lê newin. Yanî gelî bawermenda. Êdî bes e wext wextê tirsê ye bila qelbê we bitirsê. Weke wa fileh û yehûdiyê beriya xwe nebin. Êdî fetala aleyhim el emedu zemanekî dûvdirêj kete naberê de. Navbera wa û pêxemberê wa de û xwe ji kîtaba xwe dûr kirin, feqeset qulûbuhum, qelbê wa îdî hişk bû. Qelbê wa hişk bû. Eynî han hem jî ketine wî halî de. Bê çilo van xwedî kîtabê beriya ma, Fileh û Yehûdiya, zemanekî dûvdirêj kete navbera wan û pêxemberê wa de û îdî xwe ji kîtabê dûr kirin. Qelbê xwe netirsandin. Qelbê wan netirsiya bi wê kîtabê, bi wê zikrê Xwedê ku Xwedê Teala ji Mûsa û Îsa pêxember re şiyandibû. Qelbê wan hişk bûbû. Eynî niha em jî ketine wî halî de. Em misliman jî hela vî 100 salê dawiyê, ev 100, 150 salê dawiyê bi timamî êdî me dev ji Quranê berdaye. Yani me Quran terk kiriye. Erê Quran di mala me de heye. Erê em dixwînin lê em pê emel nakin. Qelbê me ji ber natirsê. Em mana wê ji xwe nizanin. Mana wê em pê emel nakin. Êdî qelbê me mezin hişk bûye. Ya ev Quran bê çilo li mêj û rojiyê emir dike, ev Quran cîhadê jî emir dike. Ev 100 sal me dev ji cîhadê berda, helo ma me di vî halî de ne. Çima kafir cîhada xwe dikin? Cîhad mana xebat. Bi her hawayî kafir xebata xwe dikin. Siyasî xebata xwe dikin. Ekonomî xebata xwe dikin. Bi medyayê xebata xwe dikin. Bi pera xebata xwe dikin. Heta bi qehbik û orospiya xebata xwe dikin. Û bi sîlaha, bi her hawayî bi sîlah û wehşetî xebatê dikin. Ê me em çima xebatê nakin? Em ma Müslümana me dev ji xwe berdaye. Ay dilomanê em jî ketine vî halî de. وكثير منهم فاسقون زحفê wana fasiq in. Zehfê wana fasiq in. Yani gunehkar in. Yani ji rê derketî ne. Yani yani kam gelî temaşevana pirsê we tu pirs nînin em pirsê we dimêzênin. Mesela vanê kafir tu dimêzênî ji xeberê fehş û çapal pê ve tiştekî dî nabêjin. Gelî moderatora wan ê ku xebera dikin wa bêdeng nekin. Wa jê nabêjin. Bila dünya alem pîsîtiya wa kafira bi bila bînin. Yani bila hebin wê dirê. Yani mesela insanê kafir evet ûnê wa bînin xeber me berê pîs û fehş. İş û karê wan ewa yani. Berê kafirê kafir. Ro kafir nû. Hûn bibeecin jî hûn biteqin jî. Wê Allah Teala dînê xwe temam bike. Vî hevalî gotiye numera xwe binivîsêne belê ez ê numera xwe ji we re bêjim. Kî li min bigerê bila min bigerê. 0535 0535 376 0908 376 0908. Dema şenan avekê vexwin. Elhamdülillah. Gelê temaşevanê gunû hatin. Bi xêra xwe me bişopênin taqîbatekê li me bikin. Mesela ayeteke dinê jî ayeteke balkêş Rabbê alemê çi dibêjî? Dibê huwe lezî ew Allahê ku yunezzilu ala ebdihi bi ser ebdê xwe Muhammed de aleyhi salatu weselam dişênê. Ayatin beyinatin gelek ayetên ku beyîne ne, eşkere ne. Dişênê ji wir. Ji bo çi? Çima wan ayetên beyîne dişênê bi ser ebdê xwe yî Muhammed de, pêxemberê xwe de, liyuxricekum ji bo ku we derxê mîne zulumatî île nûrî we ji tarîtiya derxê bal ronahiyê be. Zulumat, tarîtî, gelek tarîtî. Yanî kufr tarîtî ye. Îman ronahî ye, rehnî ye, nûr. Evan ayeta ev pêxember bi van ayeta me ji tarîtiyê me derdixê bal ronahiyê ve. Allah Teala bi van pêxembera bi van kîtaba me ji tarîtiya ne yek tarîtî gelek tarîtî hene me ji tarîtiya derdixê bal ronahiya îmanê ve. Însanê ku î di kafirtiyê de bê gelek tarîtiyê wî hene. Ya mesela kafir îçkiyê xweş dibînê. Ma ev ne tarîtiyek e. Însanê kafir hemû îçkiyê dibixwin. Mislimanê ku bê ez misliman lê bi dînê xwe ve negirêdayî ew jî îçkiyê Iraqê dibixwê. Ya ew îçkiya pîs û genî û çepal pîs e û sinetê şeytan e. Mesela pê şîrîn e. Yanî ew ê kafir ji avê bêhtir Ji avê bêtir araqê dibixwîn. Ê ma ne tarîtîk e. Zina li cemê normal e. Ê zina tiştekî fehş û çepal û rêke pîs e. Zina li cem kafirî normal e. Ê ma ma ne tarîtîk e. Ew ê kafir zinayê dike, araqê dibixwî, goştê berêz. Mesela tiştekî bi goştekî di dinyayê de goştê herî genî goştê berêz e. Ê kafir goştê berêz dixwin. Goştê wehş û xinzîr dixwin. Ma ne tarîtî ye. Faîz tiştekî pîs e. Faîzê dikin. Qûnekîtî, eşcinselikîtî, homoseksuelîtî tiştekî pîs û genî û çepal e. Ê tu dimêzênê kafir vî tiştî normal dibînin. Heta hemû dewletê dinyayê bê kirine qanûn. Van partiyê layîqliqê û demokrasiyê heta partiya Kurda jî. Ne ya hemû Kurda. Kurdê ku layîqliq û demokrat in. Kurdê me jî êdî vê mesela qûnekîtiyê Divê bila zilam û zilam hevra pîsîtiyê bikin. Tişta ku Allah Teala wa biriye helakê qewmê Lut pêxember ji bo wilo biriye helakê tu dimêzênê weke hemû partiyê dinyayê weke hemû dewletê dinyayê partiya Kurda jî qûnekîtî heq qebûl dike. Divê ew jî heq e. Ya ew tiştê ku Allah Teala negotibê baş e, ne nedabê te, çilo tu bê heq e? Ana em Kurd, em bê wela bila zimanê me jî weke hemû zimanê dinyayê. Serbest bê ev heq e. Allah Teala ziman daye ev heq e. Xwe Teala gotiye her zimanekî we newekhebûna zimanê we newekhebûna rengê we ji ayetên Allah Teala ne. Ev ya heq e. Tu bi zimanê xwe xeber bidê ev heq e. Tu xwarina pak û paqij bixwê ev ya heq e. Tu xwedî xanî bî ev ya heq e. Tu erdê xwe, malê xwe, milkê xwe tu bihemêne ev ya heqê te ye. Lê Allah Teala negotiye bila zilam û zilam pevre pîsîtiyê bikin. Ev nedaye. Tu çima vê heq qebûl dikî? Zilamek bi helaliya herê pîrekê re bizewicê, pîrekek bi zilamekî re bizewicê ev Allah Teala serbest kiriye. Tu tîcaretê tîcareta ku Allah Teala musade daye tu bikê ev ya heqê te ye. Lê Allah Teala negotiye bila zilam û zilam pevre pîsîtiyê bikin. Hûn çima vê heq qebûl dikin? Ev ne heq e. Heq tişta ku el hequ min rabbikum. Heq tişta ku ji cem Rabbê we ye. Tişta ku ji cem Allah Teala ji cem Rabbê me hatibê onay. Onaylama îmze onay dabê ew heqê te ye. Tişta ku onay nedabê ew ne heqê te ye. Mîsal memûrê dewletê li wê meqam ereba xwe ereba daîrê heye ya ew memûr e erebeke daîrê ya dewletê heye gotiye tê bi vê erebê herê heta filan deverê bêvan deverê tê vî îşî pêkê ew heqê wî ye. Got bêkazê vê erebê îdî ez ê pê çima gezmaxê ez ê pê ji xwe re îşê mala xwe bikim ez ê pê bidime hevalê xwe ev ya ne heqê te ye. Ya we ereba te şexsî bê tu çi îşî pê dikê bike. Lê got tu memûrê dewletê yî û ereba dewletê tu bê ka ez ê di îşê xwe yê şexsî de ez ê bişixulênim yan ez ê dime cîranê xwe bidime hevalê xwe kêfa min ji wî re tê ez ê wê erebê bişixulênim. Cîranê te got wela ez ê pê ji vê dê çima 1000 kîlometre ez ê çima gezmaxê çima serdan îşekî min heye ka ereba dewletê bide min û te jî te dayê da. Dewlet wê çi kê? Dewlet ji te re qebûl nake. Ya wê tu bê te ereba min tu bê tu çilo tu dê xelkê tu şexsê xwe tu lê siwar bibê te herê gezmaxê pê dewlet ji te re qebûl nake. Ê Allah Teala jî tişta ku nedaye te ne heqê te ye. Allah Teala gotiye bila zilam û pîrek bi hevdû re bizewicin. Ev heq e. Ew jî ne bi zinayê. Bi helalî. Ev heq e. Lê helalî. Ev heq e. Lê ji xeynî helaliya xwe ji xeynî gotibê ka ez ê herim ew zilam bê ez ê pîrek ne dîra ez ê rabim rûnim ew pîrek bê ez ê bi zilam ne dîra rabim rûnim ev ne heqê te ye. Yan zilam û zilam bê em ê bi hev re pîsîtiyê bikin ne heq e. Rayetên mêzênê weke hemû partiya weke partiyê Tirka jî û yê Ereba jî partiya Kurda jî rabû ev qûnekîtî, homoseksuelîtî, eşcinselîkîtî heq qebûl kir. Qebûl dike. Law. Gelek cara mesela di vir de di va yoruma de di binê vîdeoya min de van vîdeoyê min de vanê pîsê bêedeb mesajine pîs dinivîsênin qûnek dinivîsênin. Yaw di dînê me îslamê de qûnekîtî heram e. Ê qûnek win in. Win qûnekîtiyê bi partiya xwe bi filanê xwe bi qanûnê xwe yî layîqliqê û demokrasiyê win win qûnekîtiyê baş Hûn bi çavekî qenc û baş lê dimêzênin. Ê me em qûnekîtiyê tiştekî fehş û çepelê pîs bawer dikin û qebûl dikin. Em bawer dikin ku Allah Teala qewmê Lut pêxember ji bo wê qûnekîtiyê pîsîtiyê bire hilakê. Ê we hûn wê di qanûna xwe de di partiyê xwe de û di filanê xwe de û di televîzyonê xwe de hûn reklam dikin. Hê qûnek hûn in. Gêsinê çavê xwe nabînin. Navê xwe li Mislimana dikin. Belê. Aydî van ayetê Qur'anê moj weqa tarîtiya derdixê bar ronahiya îmanê va. Kafir hat bê tarîtiyê de nema. Ne tarîtiyê ya. Got İslamê bigotana bila zilam û zilam serbest heyanî. Di İslamê de tiştekî serbest bana. Ne ferz jî ha serbest jî bana. Van kafirê neyarî İslamê ji bo ku İslamê eybdar û lekedar bikin wê her timê gotan me de ev tiştekî pîs e û çima di İslamê de heye. Û êdî ana İslamê yasax kiriya êdî hûn dikin. Êdî kafir dikin. Ana li va dewletê Ewropayê ku ev zilam û zilam pevre pîsîtiyê nakin. Bi sebeb wilo zehf nexweşî peyde bûye. Êdî bi wa zilama re nexweşiya ku tuwaleta wa mezin xwe bi wa re nagirê. Tuwalet xwe bi ware nagirê. Zilamê mezin weke zaroka girê didin, qûna xwe girê didin. Ew kincikê ber qûna zaroka ku çênakin. Îdî an îdî bi qasî ji zaroka zêdetir ji mezina re ji mezina re wa kincikê ber qûnê çêdikin. Ji ber wê pîsîtiya ku dikin îdî tuwaleta wan mezin xwe bi ware nagirê. Allah Teala lanet vî îşî aniye. Heta di navbera jin û mêr de jin û mêrê hevdû jî bin çênabê ku zilam di ewretê paş de têkiliya cinsî bi jina xwe re bike. Laneta Allah Teala li wî zilamî ye û li wê jin jinkê ku jinik qebûl bike laneta Allah Teala li wê jî ye. Ew jina ku mêrê wê dawê lê bike ku bê di ewretê paş de zê têkiliya cinsî bikim ew pîrek qebûl bike ew jî şirîkê wî gunê dibe ku ew pîrek xwe ji xwe jê bide berdan. Zilamê ku wê fiîla pîs bi jina xwe re bike, heqê wê jinikê ku xwe jê bide berdan. Bila li cem wî zilamê wilo pîs û genî nesekinê. Yek deqê jî bila nesekinê. Ya wê tobe bike, dev ji wê pîsîtiyê berdê, ya ne bila ew jinik xwe jê bide berdan. Allah Teala roja qiyametê li wî jin û mêrî jî namêzênê. Bi nezera rehmê lê namêzênê, bi nezera xezebê li wa dimêzênê. Ha go İslamê ev serbest kirbana van kafira ji bo go İslamê eybdar û rekeledar bikin wê her tim wê got van meze di İslamê de ev tiştê ha zilam û zilam pevra serbest e. Ê kuru vayî dî İslamê yasax kiriye dî hûn dikin. İnna Allah la yestehî minel heqî. Allah Teala jî gotina heqiyê fedî nake. Em ê vî tiştî em ê bêjin. Ya evana vê pîsîtiyê dikin. Ne eyb e lê got ana ez vî tiştî bêjim îdî eyb e. Na ne eyb e. Vê roja hemin ew mînî etek sembola rotbûn û tazîbûnê. Min da nîşandan geleka digot. Mala ma ne eyb e te raştiya wa cilê pîreka. Ya û jinê we. Hewê ku wilo dibêjin rexneyên min dikin. Jinê we bi wan çûne derve. Derdikevine derve ne eyb e. Lê ku ez rajime wî mînîyetekê ez behsa herambûn û pîsîtiya wî bikim hûn dibê eyb e. Ya jinê we keçê we li xwe dikin. Jinê we keçê we wî mînîyetekî li xwe dikin. Ne eyb e. Hûn behsa wê nakin. Lê ku ez bêjim wela heram e. Ev sembola şeytan e, sembola rotbûn û tazîbûnê ye, hûn dibê eyb e. Jinê we, keçê we, binçengê we, navika we, singê we, her tiştê we li derve ye. Ne eyb e. Lê ku ez bêya çima singê we li derve ne, hûn dibê hek te çima te got sing. Ya singê we li derve ne. Hûn jinê xwe derdixine derve rûp û rût û tazî. Di wa govend û reqsa de a li derve ha ha singê jinikê ha heta vê dê li derve ne. Di wa daweta de û li hemû devera. Jina we memûr e ku filan e keça we deverekê sekreter e memûr e. A rûp û rût tazî derdikeve derve û nabê bi eyb e. Lê got ez bê ya filan deverê wê li derve ne û dibê eyb e. Navka wê xuya dike îdî bo moda cilê we ser navkêrina. Cinê wilo li xwe dikin ha heta vê dêna navik li derve ye. Navka wa xuya dike, binçengê wa xuya dike û nabê eyba. Lê got ez behsa wê dirê bikim ez bê ya min navka te xuya kir eyba. Ya mesela we dizanê weke mesela çi ya. Weke yekî got di nav gû de bê. Xwe hemû deverê xwe bi gû kiriye. Bêhna gû jê tê û bi gû dileyîzê bi xwe ve dike dest û ningê xwe hemû pê kiriye heta gû dixwe. Ev jê re ne eyb e. Ev ne qirêj û pîs ye. Lê ku ez bê eşîreta lê bikim ez bê filan kesî hew bêhna gû ji te tê here xwe bişo û xwe paqij ke. Dest nede vî gûyî. Pê nelîze. Xwe ve neke. Ya ew dibê te navê gû got. Dibê dibê bê eyb e wê kelîmê nebêje. Kuro tê di nava wî pîsî de yî. Ji te re ne eyb e lê ku ez navê wî bêjim te şîret bikim ez bê xwe ji vê pîsiyê dûr bikim ez navê wî bêjim tu dibê hek te navê wî got eyb e. Na inna Allah la yestehî minel heqî. Allah Teala ji heqiyê fedî nake em ê bêjin. Ya wî de vana jî keçê we, bûkê we, jinê we rûp û tazî ne her derê we li derve ye. Bi wa mînî eteka bi wan şort û mortê teng û wa tayt û mayta derdikevine derve ne eyb e. Lê ku ez bidime nîşandan û ez behsa wa bikim hûn dibê eyb e. Ya gêsinê çavê xwe nabînin behsa qirşikê çavê xelkê dikin ya. Hane îşê xwe lo. Belê gelê temaşevana em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Mala we tev dava Allah Teala xêra we qebûl kê. We temaşe kir. We guhdarî kir. We eciban. Allah Teala xêra we tev de qebûl bike. Min di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.